Temaşevanên me em ê 6 salan bi şûn ve vegerin û behsa wan kêliyên berxwedanê bi mêvanên xwe re bikin. Mêvana me endama giştî ya Fermandariya Yekîneyên Parastina Jin YPJ Rohilat Efrîn tu bi xêr hatî. Yanî êriş çi dibe bila bibe, em ê nehêlibin ku ev dagerkerî bi ser bikeve û bigihêje armancê xwe. Berxwedaniya gelê Efrînê yê ku li Şehbayê dike, mirov dikare bêje yek ji pêngav û yek ji hemleyên şerê gelê şoreşgerî ne. Ji dewleta Tirk re ne ne gavek mitroyekî din em gerekî rê nedin. Armanc û êrişa dewleta Tirk a li ser Efrînê çêbû bi esasî ji bo ku gelek xwedî li ziman û çandê xwe dernekeve, ji bo ku Bi paradîgma û fikrên Rêber Apo yê ku di gelan de daye çandin ku bi rastî xwedî li xwe derbikevin.